Ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim. Naskirineke kûr, dûr û dirêj. Pesin û wezin têrê nake. Bi kîjan zimanê, li çi deverê, çi cî, war, laqe. Bi kurmancî ez ji te hez dikim. Li Amedê li qesra Cemîl Paşa diqîrim. Her kevirê dîwarê qesrê dibe şahidê min bi duayê weliyê li ser tirbaxanî daxwazî dike ji Yezdanê min. Ez ji te hez dikim. Bê ol û înanê weke wan çavên tije kilê sibhanê bibîne hêsirê xwe yê li ber dîwarên melûl. Ez şevekê li dora behra Wanê li bin tavehîvê çok vedim erdê çeng vekim li bana bi navê te bang bikim ey Yezdanê evînê. Qîra min bigihîne ez jê hez dikim hestên min naeldin di dilê min de dikişin ber pê. Bila dengê min ji te re bîne ê pê bihîsinin gulên ku îsal şîn bûne hemî radixin ber pê. Ez ji te hez dikim bê olê bê Yezdanê ji ber ku tu xezalî li çiyayê Sîpanê. Ez navê te zikir dikim di şevbêrkên dengbêjên Serhedê ku davêjine ser şerê ê êl, eşîran û mêr kuştinê distirêm û distirêm. Ez te difikirim di nav şevbêrkên helbestvanên Amedê ku tînin ziman êşa bindestiyê ku dipirsin jî bo welat kî çi dinivîsîne, her yek bi yek dixwînim helbestên azadiyê, tenê ez bê fikirim û elewatim, ez ji te hez dikim, hezkirineke te karê min e, ji pênûsa min tenê navê te tê, ez ji te hez dikim, dîn û bê dîn, akûstîk û jîn.